Baş temaşevanên hêja bernameyek nû car din em pêşberê we ne îro em gundê Cimikana girêdayê Amedê ne em nav erdê Gilgilê ne îro em ê avdaniya Gilgilê bînin pêşberê we karekî çawa ye em ê bi hevdu re bikin bi rastî cara yekem e ez dikevim nav erdekê wisa û ez ê avdanî bikim ger ku hûn amade bin bi rastî rizûyê jî hê ji bo amadekirinê hê roj derneketiye lê belê Serê sibê em zû hatin, hê saet 4 bû, me amadekarê xwe kir. Ger ku hûn jî amade bin, kerem bikin, em dest pê bikin. Dema çavan neja em li gundê Cimikaya girêdayê Amedê ne. Îro serê sibê zû em derketin rê. Bi rastî serê sibê ewqa zû bû ku hê ro derneketibû. Saet çara em derketin rê û hatin vî gundê. Dema ku hema hatin hemû der tarî bû, hê ro derneketibû, ro nehatibû ava. Piştî ku em hatin vê derê me hinekî amadekariyê xwe kir û em ketin nav karê ku îro em ê bi hevdu re bikin. Temaşevan nica me dest pê kir em ser traktorê niha em ketin nav erdê Gilgilê em ê hêdî hêdî bikevin navê û me dest pê bikin lê belê sêrda em çi bikin em pêşî te nas bikin. Xwe bide naskirin û paşê li me vêga di destpêka avdana Gilgilê de me çi bikin. Merheba navê min İbrahim. Ez avdaniyê dikim niha me Gilgil Misir ajotiye. Niha beriya avdanê eva lîster heye. Em vî lîsterê xetê xwe serrast dikin. Mesela xetê avê em giş vedikin pêk av tê de bimeşe were heta xwarê. Va beriya avdanê işlema herî dawî ye. Em ê çi bikin niha? Yani ew Niha gubre gubre tê de ye ji xwe. Ha di nav makîneyê de ye. Nav makîneyê de makîne niha tek tek bi xeta xwe vedike 5 ningî wê heye. Her carê 5 xeta bi hev re vedike diçe. Berê avdanê em jî amadekarî herê dawî ye bi vî awê dikin. Yani dema ku em vê nekin avdan rehet nabe İbrahim. Na di va xetana de mesela me beriya viya yılan dilî lê xistiye me aşamê du kiriye mesela ji bo erd li hev keve. Na xetê me giş xerab ye. Piştê xerab dibe em dîsa bi viya bi lîsterê em xetê xwe gişa serrast dikin pê av tê de biçe yanî. Çend meh gilgil li erdê dimîne û mesela çi qasî em vê ew Niha na ev gilgil ew ê duda ye mesela. Ekîma duda ye. Berê viya nok bû ev erda. Me nokê xwe rakir, me cotê xwe rêx kir, îja me ew avêt misirê xwe avêt toximê misir avêt erdê. Di sê me de şîn dibe çawa dibe? Di sê me de şîn dibe heya payîzê. Dawiya payîzê avdanê xilas dibe 15-20 roj mehkî jî ji bo hişkbûnê dimîne piştre jî tê çinî. Tê berevkirin. Belê wisa be em hêdî dixwazî em binirin em traktora xwe bişixulînin çawa dibe. Tamam. Û nîşanê temaşevanên xwe jî bidin bi rastî. Traktor jî şixulandina jî zehmet e ne wisa? Zehmet e heta xet bi xet e. Kedek dûr de jê ye. Seyda ev der gundê Cimikayê ji xwe girêdayî Yenîşehîrê, Büyükşehir. Em li vir genelde yanî karê me ew e, erd e, karê erda ye. Yani heywan jî tê xwedîkirin ama piranî erd e mesela. Em dikin çi? Me berê dikir genim, nîsk, nok û bebro, dendik. Me wî dajot. Pişt re qenala mezin hat lêxistin. Va GAP projesi. Piştê qenal hat vira erd giş bû av, a erdê avê. Wexta av hat ewil me pembo ajot. Me nêzî 5-6 sala pembo ajot. Hê jî milet dajo ama kêm dajo. Me misir jî ajot bi avê re, me baxçe jî danê. Niha ew e, rewş pir giran bûye. Her tişt pir buha ye. Xeynî genim em nikarin tiştekî tiştekî bajon li vir. Yanî mazot buha ye hawêk me got, gubre buha ye, firotana mehsûla te jî erzan e hemberî wî van tiştana. Yanî polîtîkayek ters heye di vê ortê de. Ji bo wê em jî nikarin ya pembo bajon ya jî misir bajon ya jî tiştên bi av tê ajotin em nikarin wan bajon. Çimkî mesrefa xwe dernaxe. Demê dawî va 4-5 sal em nikarin bajon yanî. Em niha hatin. Em niha hatin serê qenalê. Em serê qenalê navê me peya bin. Herek prîzeke ka werin nîşanê te bidim. Tamam nîşanê min de. Piştî gubrê ev beşa din e ne wisa? Niha me gubra xwe avêt xilas kir her tişt amade ye. Belê. Devê prîzê, prîzê qenalê ev. Kîlometre cayek prîzek lê xistine em ji vir berdin nav xeta, xetê mezin hene. Belê. Ji vir diçe heta serê erdê me. Jê ku gilgil me wê tov kiribû heya vir. Serê erdê me, serê erdê me avê li erda belav. Em viya çawa hûn çêdikin we rê çêkiriye ne wisa? Ê we xet çêkiriye, xet heye. Normalde mesela vî qenalê çêkiriye ya. Erê. Gere yewrî qenal jî tê de hebin. Ser her her erda mesela bi digerî yewrî qenal. Yewrî qenal niha lê nexistine. Mesela dewletê yewrî qenal. Yanî qenala vî gundê ev e ne wisa? Ev e. Ev e. Yewrî qenal lê nexistî dî em ê de bi îmkanê xwe em xetê xwe vedikin ava ava xwe werdibin em yanî. Belê. Niha ev em ê çi bikin İbrahim Bey? Mesela ser sibê em tên vê derê yekcara em zû tên yekcara cîranên me zû tên. Mesela niha avdaniyê dikin kî zû were têra xwe avê berdin. Niha em avê zêde dikin. Tu zan em avê zêde dikin û li jêr em û cîranên xwe avê êdî parve dikin. Parve dikin. Hinek ji me re diçe hinek ji wî re diçe. Niha ev têra wî dikin. Ji bo gundekî ev qa av bes e? Na. Prîz pir e. Prîz wekî din jî hene mesela. Gelekî hene ne wisa? Ne ev tenê ye. Ava tenê ne. Yanî ew mesela rê çêkirin, avdan, avdanî ez bawerim tiştekî zehmet e jî ne wisa? Erê, na zehmetî avdanê pir e. Mesela serê sibê çima em zû tên? Îro em saet çara rabûn, çara hatin vê derê. Hê ro derneketibû. Me dest bi kar kir. Ji ber çi ye hinekî? Çima em zû hatin? Çima avdan? Her tim avdan zû dibe lê çima? Çimkî karê avdanê zehmet e, bi bêrê tu dişoxile. Mesela em ê cîzmeyê xwe têkin ningê xwe, bêrê xwe têkin ningê xwe, torba tije kin em ê setê xwe zêde bikin, avê zêde bikin. Nava rojê pir germ e. Tu nikarî him bi kê bêrê û be bi. Hêdî hêdî germayî jî germ dibe. Mesela saet dora 5:30 falan e. Êdî dinya germ dibe. Berê dinya germ be gerek vî karê giran em giş bikin kî karibin niha ser erd bisekinin. Ew tav jî mirov zêdetir aciz neke. Pir diwestîne. Îjo serê sibê me re zû tê avdanî ava xwe berde heta digê ser erd. Em ê bi hev re çi bikin niha? Ka ez binim. Niha em çawa bikin? Ez ê bi kar bim bikim, nikar bim bikim. Niha em ê cizmê xwe têkin ningê xwe. Belê. Piyê xwe. Em ê avê ji vir zêde bikin, biçin jêr, bi cîranê xwe re parve bikin. Para xwe em biçin ser erdê xwe. Em ê wir de jî. Em ji wir de jî biçin ser erd êdî. Xetê xwe giş bela bikin em ê avdanê xwe dest pê bikine. Tamam temaşevan neca namê amadekariya xwe bikin. Cîzmeyan em ê wana bixin piyê xwe û piştê wî em ê dest pê bikin. Em dest pê bikin sabe. Tamam cîzme bay. Temaşevan neca na em em nêzî qanal ne ne dîsa ser qanal ne lê cî ciyekî dinê ye li vir em ê çi bikin destê de tiştekî heye. Na ava anahtar normal ava prîza vê ye. Yani tu devê ciyê avê vedikî av geş dikî gur dikî ne wisa. Na ev prîz prîza avê ye divê em avê zêde dikin çiqas tu badî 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 ev loqme wê bilê dike. Qapiyê bilê dike ava me zêde dibe me avê berdin. Li wê derê zez be. Ama ez nikarim ya bikim wisa. Na zehmet e. Karê me re bi bêrê û qazmê bike zehmet e rastî. Ji bo wî em zû tên, karê xwe zû dest pê dikin. Saetana dibe 10, 11 em êdî her tişkê me amade em diçin sekinin. Şeş saet wisa ev ava li ser van xetana dimîne. Dan êvarê em tên xetek me dayî ser giş davêjin derve, saet dora çara pênca. Îja em hin xetên nuh vedikin. Min çend tawe li vir berdabe, îja li hêla walî çand tawe berdim. Ew jî heta ser sê li ser dimîne heke av kêm nebe. Û em qala emegê keda wî bikin, keda xwe tişik dernaxe niha. Niha tişik der, mesela heywanê me em ji bo heywanê xwe mecbûr silaç dajon. Û erdê xwe em nikarin beyar bêlin. Yanî mesela hinek ji vir ji pere derketî, ji qezencê derketî. Mesele ketî de çavê me bar nabe. Erd beyar bimîne, îşa mîrateyê kal û bava ye. Em ji bo wî dawê dajon. Wek ku tu bêjî Em genim dajon heqê xwe hiltînin? Na. Em pembo dajon heqê xwe hiltînin? Na. Tişkî wer tune ye. Ama em nikarin beyar jî bêrin yanî. Mesela ew ê jî ajotina erda jî awa ye. Bê niha me kanala xwe em ser kanal bû me kanala xwe hinekî av li wir zêde kir. Newsa piştî ku me av zêde kir em niha hatin cihê ku av ji ev du vediqete. Niha du xetene newsa li vê derê İbrahim. Du xetin ev yekî din ye. Yek diçe cîranê me. Eva diçe jê re. Eva xeta jî ji em li vir bi hev parve dikin mesela. Belê. Mesela min li vê zêde kir. Belê. Û ji tu berava xwe girtin. Min lê zêde kir ji êk zêde ji xwe re digirim. Yani ev der cihekî giring e. Ne wisa tu hemû dikarî ji xwe re jî bigirî. Rast e. Ez ema bixwazim derî bikarim bigirim ji xwe re berdim. Ew jî bixwaze derê ame bigire ji xwe re berde. Em wisa nakin yani mesela. Em gundî bi hev re. Û bi hev re kar dikin. Yani de parve dikin. Ev de eciz nakin yani. Niha. Belê. Ji bo wê mesela pêşiya xeta xwe girtibû avek diçûye lema me girtibû. Van kevre bikin. Va kevre her du pêşiyê. Hinekî ew ka wî bêr ji ber ku bêr destê min de destê mirov de hinekî giraniya wî jî heye. He. Pişt mişta mirov gelekî deşî. Na karê berê zehmet e. Rastî jî karê avdanê. Berê nekiribe zehmet e. Rast e. Tu bixwazî dikarî zêde jî vekî. He, gorê xwe eyar dikim. Ez abe mêze dikim avî çi xwaz diçe, a min çi xwaz diçe. Mesela tu zanî ji bo gilgila çi xasê hewce ye, li gor wî tu diberdî. Gorê xwe zanim ez çi xwaz av ji ber lazim ez zanim yanî. Av ev İbrahim ça vê avê yanî heq pê re dertên? Yanî heqî wê ez bawer im gele gelekî zêde. Niha serê dorimê em heqê avê didin. Belê. Her dorimek nêzî 100. Kaxidî, 110 kaxidî em heqê avê didin mesela, em didin bîrligê heq wî didin yanî. Bêheq nîne. Na bêheq nîne. Wexta tu destekleme digire ya jî tu ew ê difiroşe ew ji tu ji heqê te dibirî yanî. Ji xwe mirov eger ewk nîn be yanî perekî hûn zêde nadin ez barim wisa perekî. Na wele berê ne zêde berê ne zêde bû ama niha zêde ye mesela her tiştek zêde bû. Belê. Niha heqê gubrê jî zêde bû mazot jî zêde bû. Mesela kar û zerara hevdu derdixe dema ku mirov difikire. Yanî heqê avê, motorê dîsa. Ez gorî berê bêjim, gorî berê yanî heqê xweş derdixist mesela. Di erda di tarimê de pere heye. Mere kare xwe debara xwe pê bike. Yalnız mesela ev heye va çend salê dawiyê gubre bûye du qat sê qat, mazot bûye du qat sê qat, toxim tu distênî Yanî tu nikarî bistî mesela torbek toxim 25 kîlo ye 250 kaxit heqê wî ye. Û heqê avê tu didî, ji mesrefa te wekî dijî dibe. Êdî mesela heqê xwe dernaxe. Em sawa çi dajoyê mesela em nikarin erdê xwe vala bêlin mesela. Ji bo erd vala nemîne. Xîreta me re qebûl nake ne ew tişta. Erd jî bi rastî gelekî girîng e. Hûn debara xwe pê dikin. Yanî. Hemû karê wê ser wî ye. Na me ava xwe vekir. Erê. Piştî vê em çi dikin? Em ê bimeşin ne wisa biçin. Êdî em bimeşin heta serê erdê xwe. Belê. Em ê ser erdê xwe êdî bi xeta bela bikin. Em ê Avdanê xwe dest bikin. Yanî piştî vî piştî kanalê û heta ser erd karê ku em dikin bi desta ye ne wisa bi milê xwe ye. Erê ji vir her tişt bi desta ye. Her tişt bi desta ye. Karê motorê ya. Wisa em bêra xwe bigirin û em biçin. Temaşevan neca em diçin ser erdê xwe me ava xwe jî berda. Kerem ke İbrahim em biçin. Em di nav avê de biçin, di kêleka wî de biçin. Ez ê nav avê de biçim. Av hînikê jî xweş e. Xweş. Belê piştî ku ro derket û hinekî derdora me ronahî bû, hêdî hêdî em ketin nav erd, me dest bi kar kir. Em ketin nav gilgila lê beriya wî em bi traktorê hinekî me gubre reşand serî. Piştî ku me wî gubreyê jê reşand serê, vê carê ji bo avdanê em çûn cihê ku av lê hebû. Li wê derê jî me hinekî ava xwe zêde kir. Li wê derê xet hene, gelekî xet çêkirine gundî hemû ji xwe re li gor erdê xwe ku av bidin. Me jî li gor cihê xeta ku ê were ser gilgilan me ava xwe vekir. Hêdî hêdî ava me heta cihê ku em gilgil av din herikî. Niha me Seyda jî gotibû ev erda Mehsûla duyemîn e. Du car me payîza çû me kiribû nok, me nokê xwe hilan. Niha jî me erdê xwe ca jot kir, me ew ajot. Misir, gilgil. Ema va misirê ew yaxlix nîne, va ji bo heywîn e, ji bo silac, bi silac ew misira ye. Îşte me ewil erd pûlix kir, me tap kufetor kir, tapan lê xist, erd hat tefsiyê. Mîmzer hat toximê xwe kir erdê. Çend roj ser re derbas bû me lîster yîlan dilî lê xist. Me pişta lîster lê xist xetê xwe vekir. Xet vebûn me av lê xist. Ana va misira dereng tê ajotin ji bavê re tê mesela. Xwe berê êşîn neke her tu avik lê biqelibînî. Me avik lê qeliband way hinek avêtî seqet wî jî pir e ama hinek ca misir jê derketî. Niha ava duyemîn ev me lê xist. Ava duyemîn em çi dikin em dîsa heman yîlan dîl û lîsterê lê dixin xetê xwe niveda tînin nevê pê erd bişoxile mesela av heta ava duyemîn ava duye sêyemîn jî erd tê çapekirin. Em vê sibê jî hatin ewil çend xet lîstera me mabû me xetê xwe kir serrast kir pişt re em hatin me Xeta avê vekir. Em çûn ser hinda qenalê me xeta avê vekir, avê berda. Av heta gihîştin de me, me aşajaxê girt, xeta xwe ne mezin ê xera bûbû. Aniha yewrî qenal tune êdî ye, em bi îmkanê xwe avê tîne heta vir ew jî mîlê xwe re tîne. Xeta me tije bû me dîsa. Açacax lê xist xeta me vebû çêbû av hat gihîşt me. Îja em ava xwe jî deh xet deh xet, donzdeh xet donzdeh xet wer perçe perçe ji xeta ava mezin berdin xeta ava piçûk. Di xeta ava piçûk de hinek nizm dibe êdî em li xetê misira belav dikin wî avê. Mesela vî xeta mezin tu carî de nikarî li xeta gişî belav bikî. Tu di ber xwe dişo. Ji bo wê em qedemelî qedemelî dixînin. Ewil donzdeh xeta diber, donzdeh xeta diber, donzdeh xeta diber, avê hinek nizm dike, ew donzdeh xetana jî em lê gişe li gişa bera dikin, av bi ev re diçe, wisa tê avdan. Bê temaşevan nêja niha hûn dibînin ava me hat me xeta xwe li jorê qanala xwe vekiribû di xeta me de hêdî hêdî ava me jî me re hat hûn dibînin du alî hene her du alî de jî derke lê me alîkî bigirin alîkî jî vekirî bihêlin di vir de jî em ê gilgilê xwe av didin bi vê avê Îbrahîm Piştî vê em ê çi bikin tu ji temaşevanên me re behs bike. Niha me. Sêrekê beşa zehmet em ketin navê ne wisa êdî êdî. Êdî we ji dengê me re jî diyar e. Erê. Me ji kanalê ava xwe bernam heta vira hat. Erê. Niha jî ser êd me erxek erxek mezin vekiriye. Em avê nav vî erxê mezin de bela dikin ji vê erxê mezin jî berdin erxê piçûk a. Deh xet deh xet deh xet erxên piçûk çêdikin û Yanî xet xet e. Em li gor xeta em ê rê vekin. Em ê rêya wî vekin. Serê her xeta eşît dereca ava em ê berdin bi her. Wek heve ava we biçe yanî. Ê wek heve em çawa çêdikin yanî em ê bi em ê çêkin. Niha ava me çû serî em ê axiza li vir vebikin hêdî hêdî. Em çend jiya valahî bêl em ê avê berdin ser xeta. Ava me baş e ne wisa niha pirsgirêk tune di avê de. Niha pirsgirêk tune. Tu wî aliyê digirî ji bo ku av neçe wî aliyê. Erê. Em nikarin her du aliya bi hev re kontrol kin ne wisa zehmet. Ava me zêde be em karin him li valî berdin him li valî berdin. Ama. Kesek tenê dikare çêke wisa. Ha yanî kesek jê fam bike kare bike. Ama cîranê me jî avdanî dikir me nikare ava gêşî bigirta. Me av parve kiribû Ji ber wê ava me em dike. Temaşevanê can ama ava xwe parve kiriye ji ber wî divê em alîkî tenê çêkin. Ez nik bikolim. Erê pêşê veke bila biçe. Pêşê veke bila av biherike. Bila av biherike. Bi rastî ev beş hinekî giran e Îbrahîm tu çi dibêjî? Yanî ji bo elmandinê diguhere mesela. Wala ez Tu cara ez yekemîn gelekî tê. westiyam. Min jî cara yekemîn avdanî kir. Nexe nexebitiye lê ez gelekî westiyam. Cara yekemîn min avdanî kir ez jî wisa bûm. Em ber avê diçûn. Ya mirov demekî dirêj Miletê karê henekê xwe me destan neke. dikir. Ema êdî hem elimîne. Rast e mirov dielime. Lê giran e. Her yanî piştî ku ax jî di şil dibe hin girantir dibe. Ê ava ewil ava dida zehmet e ji ber ew ê. Ji ber tu lîste dikî çape dikî niveda giş xet eyar dibin ya zehmet e. An ava sî ava çara şûnda av riya xwe dibîne. Êdî tu xetê xwe vedikî ev xwe berî tek tek xete bela dibe. Niha ava me riya xwe dîtiye Îbrahîm? Niha ne. Ez qala va xetên din dikim. Ava siya çara şûnda av riya xwe dibîne êdî. Eh. Niha me çi bikin em ê xetê xwe vekin ne Erê, wisa? niha em biçin serê walî xetê xwe Em tek biçin tek serê vekin. serê serê em biçin. Eh, ji vir de em vekin û biçin êdî. Vekin û biçin êdî. Em vekin û biçin ay çiqas ji min re giran tê. Ya star. Wela zehmet e Pir wisa. zehmet e. Temaşevan nece bi rastî ev beş min re gelekî giran tê. Şil e û piyê mirov bi erdê ve bi heriyê ve digire. Bê temaşevan nêja piştî ku ava me herikî û me re hat av herikandinê jî hinek dem girt bi rastî. Yanî zû bi zû avekî wisa ye ku naherike hêdî hêdî ji ber ku di nav axê de tê ax jî bi xwe re şil dike û dibe herî ew jî ew zehmetiya herikandina wî hinekî zêdetir dike. Piştî ku av herikî hat ber xetê gilgilê vê carê jî her xetekî gilgil Av li gor wî diherike. Me serê wana vekir bi bêrê. Bêr jî di destê me de bû. Di vir de keda destê gelekî zêde ye. Û piştî ku me riya wî vekir riya avê, xetê me hemû hatin avdan. Temaşevanên Necat bernama xwe ya kedê de em li gundê Cimika ya Girêdayê Amedê bûn. Îro em bi karê avdana Gilgilê derketin pêşberî wê. Bi rastî karekî têra xwe zor bû. Ji xwe hûn ê dîmena da bibînin. Min jî ket vî nav vî karê û me bi hevdu re vî karê kir. Îro em Cimika bûn hefteyek din em ê li bajarekî din bin li bi karekî din derkevin pêşberî we. Heya bernameyek din dema xweş be.